Di kampa pinaberan ya li Bangladeshê de tirs û xemgînî heye ji ber ku misilmanên Rohingyayê dibe ku ji Myanmarê re şûnda werin zivirandin. Hinek pinaberan ji beşa Bangladeşî ya dengê Amerîkayê re got ku ew naxwazin vegerin. Li Myanmarê me eşkence dikin û dikujin. Ji ber vê yekê em bi parastina xwe hatîne wê deverê. Em ji bo dadmendiyê hatîn vir. Em bi tinê mafên xwe dixwazin. Eger em mafê hemalatbûnê dest bixin, hewcenokî ku em vegerîn. Ji 2017 vir ve bi 100,000 misilmanên Rohingyayî ji ber operasyonên tundiyên artêşa Myanmarê reviyane. Tundî û zordariya artêşê wekî bersivdana êrişên millîtanên Rohingyayî dest pê kir. Meha borî Bangladeş û Myanmar diyar kirin ku ew ê bi dest zivirandina pinaberên Rohingyayî bikin. Rêxistinên mafên mirovan dibêjin ku ev neheqiyekî mezin e. Ew hewceyî dadmendî û misogerkirinê ne û ew ê ji bo qada şer neyên vegerandin û dîsa neyên tepeserkirin û rûpiriyê tundiyê nebin. Lê tisûzek ji vana nehatiye bicîkirin. Ji sedema tirsa zivirandina bi zorê hinek pinaberên Rohingyayî ji kampan direvin. Rêxistina çavderiya mafên mirovan dibêje ku leşkerên Bangladeşî hêwl didin ku çûna mirova bidin sekinandin. û her wiha lîsteya ku ji aliyê karbidestên Bangladeşî û Myanmarê ve hatîne amadekirin, birêk û pêk hatiye amadekirin. Ez bi berpirsê vegerandina penaberan yê hikûmeta Bangladeshê re axivîm. Wî got ku erê me tenê lîsteyek tûmarkirinê stand û kar anî. Ji ber vê yekê jî razîbûnek amadekirî tune ye. Di heman demê de cigirê Serokê Amerîka Mike Pence roja çarşemê li Singapûrê di hilcivînek herêmî de ji bo vê rewşê Seroka Myanmarê Aung San Suu Kyi bi tundî rexne kir. Tund û dijî û zoriya goj aliyê artêşa Myanmar li ser gelê Rohingya dibe hiştiye ku 700,000 kes bêsûj birevin Bangladeshê. Hin pispor bi helwesta tundîtiriya Amerîkayê dilgeşin. Hûn bin pêkirina serweriya qanûn û dadmendiya dewleta Burmayê dibînin ku ertişa vî welatî bê sinûr kiriyanin û hat dike. Ez bawerim ku ev gelek girîng e ku heke Amerîka û dewletên Rojavayê û dewletên din li ser dewletên Asya Başûr givaştinan bikin. Divê ew bêjin ku çavên me li ser we ye û hûn dê hesabet xwe bidin. Hikûmeta Myanmarê tepeserkirina gelê Rohingyayê red dike û dibêje ku ev tenê bersiva êrişên komên çekdariyên 2017 bû.